Neşit bixînî. 7 sal xizmeta ay paşmerge. Bila pêşmerge ve serê 13 îvana berokê şerî nebûne. Alo. Televizyona Badînan sade bernamê vedeng e. Silav rêz bînerên hêja û xoştivî. Careka dî em zivirîne ve bo xizmeta hewa û pêşkêşkirina xelekeka dî ji bernameyê vedeng. Dihête gotin ku keş û hewa û sirûştê Kurdistanê biheşta ser erdîne û baştirîn zemîne ne bo geştyariyeka li ast pîverên cîhanî. Madem wesa ye, eger çi ne heta nûke havîngeh û cihên me yên geştyarî ji hindek şirkên avê û sîbera çend çinareka zêdetir lê nehatîne. Dihête zanîn ku êk ji cûrên geştyarî li cîhanê geştyariya şînwaran e. Baş e, di Herêma Kurdistanê de û bi taybetî li parêzgeha Dihokê me bayê wê çendê şînwar hene ku bibine rûgeha geştyarên biyanî û eger hebin, boçî heta nûke di perawêza giringîpêdanê de ne. Mezar û pîroziyên ayînî jî wekû cûrekê herî giringê geştyarî dihênin yasîn. Erê Lalişa Nûranî û mezarên mîna Tekya Şêx Ebdulezîzê Geylanî û Dêra Elqûş û çendîn mezarên dî bûyne rûgeh û ta çend hikûmeta herêmê giringî pê daye û mifa ji wergirtiye. Erê Newroz bi xwe ne helkefteke ku rewac li ser astê cîhanê bû bihête kirin û li wê cejnê bi hezaran xelkê biyanî qesta Herêma Kurdistanê bikin û çawa hikmet dê mifay ji geştyarên biyanî û xuyanî wergirîtin û çi pêdivîye hikûmeta Herêma Kurdistanê biketin da ku cejna Newrozê û helkeftên Adarê bibine dahatek bo xezîna hikûmetê û gişt hawlatî mifay jê werbigirin. Erê kompanyên kertê taybet di warê geştyarî de tenê xelkê herêmê bo geştên derve dibin yan pêdivîye ber û vajî vî sîstemî kar bikin da herêm ya mifadar bîtin û boçî hetan û ke kertê taybet ew erkê henê bi stayê xwe venegirtiye. Heta çi rade amrazên xweşguzeranî wekû rêk û ban û cûratiya otel û xwaringeha li herêmê diguncayne bo geştyariyê û pêşwazîkirina geştyariyê biyanî? Erê heta nûke kadirê li ast hatiye pêgehandin bo dana niyasîna cihên geştyariyên Herêma Kurdistanê. Fakterên hander bo hatina geştyaran bo Herêma Kurdistanê çi ne û hikûmet dê çawa kertê geştyarî kete kertekê aktîv û alternatîf bo dahatê anku alternatîf bo dahatê neft û gazê wekû Serokê Hikûmeta Herêmê di Kongreyê Geştyarî de li nazdey vê mehê li Hewlêrê amaje pê kirî. Kertê geştyarî û çewanetiya geşepêdana wî ji layê hikûmetê û kertê taybet ve tewerê xeleka me ya evrûke ye ji ber namê vedeng. Bi wê umêdê beşdariya bîneran bibîte hander bo geşepêdana vî kertî û bîr û ra û pêşinyarên hewe jî bernamey dewlemend bikin. Destpêkê jî pêşî biçîne di nav naveroka bernamê xwe de em û hîn û raportek li dor kertê geştyarî li Herêma Kurdistanê û bi taybetî jî li parêzgeha Dihokê. Hevdem di gel hatina werzê biharê û cejn û helkeftin Adar û serê salê ku delîveyeka zêrîn e bo hatina geştyaran bo Herêma Kurdistanê, konferansekê nîvdewletiyê geştyarî bê pişikdariya 500 kompaniyên navxweyî û biyanî li Hewlêrê hate lidarxistin ku merem jê geşepêdana kertê geştyarî û rakêşana geştyara û dirustkirina peywendiyan bû di navbera kompaniyên navxwe û yên ji derve de. Di peyvekê de Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand ku di ew hewl den kertin geştyarî û çandin û pîşesazî bikene alternatîf bo samanê neft û gazê û pirêka wan kerta dahatê herêmê zêde bikin û daxuya kirin di çend salên derbasbûyî de hejmara geştyaran bo Herêma Kurdistanê giheş bûne 3 milyon geştyaran û kujmê 6 milyar dolaran ji wî kertî bo herêmê wek dahat misûger kirîne. Ev e di demekê de ye ku di çendîn salên derbasbûyî de kertê geştyarî li herêmê bi giştî û li parêzgeha Dihokê bi taybet hatiye perawêzkirin û hîç giringiyek pê nehatiye dan. Ez jî gotine ye ku li goreyî jimare û amarên di Kongreyê Geştyarî de hatine diyarkirin, 1052 cihên geştyarî û 1779 xwaringeh û kafeterya û 2831 navendên geştyarî li Herêma Kurdistanê hatine tomarkirin. Dubare silav bînerên hêja. Di raportê de amaje bi wê çendê hate kirin ku an ku amaje bi hindek jimar û amara hate kirin ku di Kongreyê Nêvdewletiyê. Geştyarî de ew ê li nazdeh vê mehê li Hewlêrê hatiye lidarxistin bi amadebûna Serokê Hikûmetê û 500 kompaniyê biyanî û navxweyî ku beşdarî di wî kongreyê geştyarî de kiribû. Di wan jimare û amaran de tête bihîstin ku 1052 cihên geştyarî li Herêma Kurdistanê hene û herwesa 1779 bijîn kafeterya û xwaringeh hene û 2831 navendên geştyarî heta nûke li Herêma Kurdistanê hatine tomarkirin. Dîsan di kongreyê de amaje bi wê çendê kiribû ku jimara geştyara ew ên qesta Herêma Kurdistanê kirî di taybetî pêşî ev rewşa nûke Herêma Kurdistanê ketiye tê de û rastî hêrişên dirindanayên DAIŞ bûy li pêşî wê wê rewşa henê jimara geştyarên qesta Herêma Kurdistanê dikir gihiştbûne 3 milyon geştyara kewate 3 milyon geştyar dahatekê baş bo vî kertê henê dê bi dest ve înîtin û êk ji planên hikûmeta Herêma Kurdistanê ew e ku heta sala 2025 ji 3 milyona bigehînte 7 milyon geştyara an pitir jî nebîtin wekî di wan amaran de hatî. Herwesa li goreyê wan amarê hatine diyarkirin di kongreyê de hevde bijîn tavgehên sirûştî û 22 cihên ayînî û 3500 şînwar hatine tomarkirin di wekû cihên geştyarî. Li ser astê cîhanê bi şêwekê giştî sê curên geştyarê têne kirin. Geştyariya ya ayîniye û geştyariya şînwara ye û geştyariya werzeşî ye. Me li Herêma Kurdistanê renge çend curek an du cur ji vana bi taybetî hebin belê wekû pêdivî giringî pê nehatiye dan heta nûke kar bo hindê nehatiye kirin ku ew cihên henê bibine rûgehek bo geştyarî bo geştyariyên biyanî ku qesda Herêma Kurdistanê bikin. Diyar e planeka guncayî jî nebûye û ku rewacek bo cihên geştyarî li Herêma Kurdistanê li ser asê derve bihête kirin. Geştyariyên ayînî eger em behsê parêzgeha Duhokê bi tenê bikin me hindek cihên zor giring hene wekî perestgeha Laliş ku rûgeheka ayîniya giring e nek her tenê bêjîn xelkê Êzidî li helkeftên xwe yên ayînî tişên seredana wî cihî bikin bo rêwresmên ayînî belkû eger rewacek bo bihête kirin eger giringî bi bihête dan wekû pêdivî dê xelkekê diyê biyanî li derve jî ketin qesta wê mezargehê henê ketin bo dîtina wî û gel hindê jî dê seredana çendîn cihên dî li parêzgeha Duhokê ketin û ev geştyarê henê dê bîte sedemek bû an bîte dahatek bû hikûmeta Herêma Kurdistanê. Dîsa li Akrê jî mezargehên pîroz hene ku me dîtîne xelkek ji derve qesta tekya Şêx Ebdulezîzê Geylanî diketin nek her li ser astê nav xwe ya Iraqê û Herêma Kurdistanê belkû bêjîn ew ên seredana wî wî mezargehî dikin ji Îranê tên, ji Tirkiya tên, heta ji Efxanistan û Pakistan û ji Sûrî û Libnan û heta me ya gulê bû li Misr û li hindek welatê dî jî tên qesta wê tekiya henê dikin bo seredankirinê û heta nûke hikûmeta Herêma Kurdistanê diyar e ew cihên henê berçav wernegirtîne û neşiyaye wekû pêdivî serederiyê digel biketin û bikete hokarek bo zêdekirina dahatê Herêma Kurdistanê ku ev birûke em zûr ed pêdivî geşepêdana wî kertê henê ne. Herwesa êk kertên dî wekî me amaje pê kirî layanê werzeşî ye belam heta nûke em neşiyayne layanê werzeşî mifay jî werbigrîn em neşiyayne yarîgehên nêvdewletî li vê dirkê durist bikin ku xolên werzeşiyên nêvdewletî li Herêma Kurdistanê bi taybetî jî eger em behsê parêzgeha Duhokê bikin wan xola mêvan bikin û bibine eger ku xelkekê dî bihêtin bo bînîna wan xolên henê. Pêşî çend saleka hindek xol hatine encamdan vê dirkê yên basketbolê yan jî heta yên tepapê vê dirkê yên yanên pileêkên Iraqê bin yan jî ser astê Asya bin belam me ew çendane dît ku xelkekê dî ji derve bihêtin bo dîtina wan yariyên henê an ku ew karê henê û ew kertê henê heta nûke nehatiye aktîfkirin ku mifa jê bihête wergirtin wekû dahatek. Zêdebarî wê çendê em şên hindek pisyara araste bikin. Erê tenê layanê ayînî û layanê yê werzeşî û layanê şînwara bi tenê hokarin ku bibine cihên geştyarî û xelkek seredanê biket yan hindek fakterên dî jî hene yan hindek layanên dî jî hene wekû bêjîn. Em mifayş ji helkeftên xwe werbigirîn wekî me gotî cejna Newrozê û helkeftên Adarê me hindek helkeftên diyên heyn bo nimûne dibêjim bajarê Helepçe ku hat bo kîmyabarankirin û 5000 kes tê de bibûne qurbanî û nûkemîn û mêntê li wê dirkê hatîne dirustkirin û ew bajarê hene û ew karesata hene bibîte rûgehek bo xelkê biyanî bihên bo dîtina wî cihê hatiye kîmyabarekirin mînûmenta wan şehîdên di wê kîmyabaranê de giyanê xwe ji dest dayî xelkek bibînîtin. Evên hene çendîn fakter in ku dê xelkek mifayekê zorê mezin jê bînîtin belam eger hikûmet bi cidî li ser vî biwarê hene kar biketin rewacek bo bihêtekirin ser astê derve kompaniyên kertê taybet nek tenê xelkî li vê dirkê bibene ji derve belku hewl bidin ji derve jî xelkekî bînin nav Herêma Kurdistanê de. Di kongreyê de amaje kire wêrê kertê geştyarî û kertê çandinê û kertê pîşesazî bikeyne alternatîf bo dahatên neft û gazê li Herêma Kurdistanê û heta nûke dibêjîn ew biryarên henê dê dê kar pê hête kirin yan pê nahête kirin pêdiviye li ser rawestîn û wekû ragihandin jî li ser şol bikeyn. Bo wergirtina bîr û ra û pêşinyarên bînerên xwe yên berêz dê peywendiyên hewe wergirîn li an ku peywendiyên çên bikin bernameyê li ser wan jimarên diyarkirî li ser şaşa televîzyonê û êkem peywendiya me jî ez bawer dikem bavê Mihemed ye. Êvarî baş bavê Mihemedî. Êvarê baş, başî bira. Memnûn im zor spas. Tu kî rê peywendiyê dikey bavê Mihemedî? Şeqlawa. Zor baş e Şeqlawa ji cihekê geştyariyê gelekê giring e bavê Mihemedî. Tu çawa berê xwe deyê dê yanî geştyarî li Herêma Kurdistanê bi taybetî ku tu yê li cihekê zorê giring tu warê geştyarî de yanî çi astek e? Yanî kem bûye yanî bro Belê. Belê fermo. Zêga zê geştyarî hemû berpirsekan کردۆتیانە مەزرەعە و ئەوانە ئەوەی گەشتیاری زۆر کەم ماوە مەسئول نییە مەسئول نییە مەزرەعەی نەبێ مەسئول نییە ڤێلا و مەزرەعەی نەبێ گەشتیاری کەم بووە زارا خەڵک دەچوو بە بەلاش بە بەلاش لە جێیەک دادەنیشت ئێستا هەموو بۆتە پارە کەس نایە یانی ئێستا بزانە مەسیف سەلاحەدین سەری ڕەش ئێوە گەشتیاریە خۆ عادی حکومەتە عادی بەلەدیە سەری ڕەش ئێستا وا سەرۆکی هەرێم بەناو سەرۆکی هەرێم داگیری کردوە سەری ڕەش خۆشترین جێیە لە کوردستان سەری ڕەش فێنک جێیەکی کە جێی 10000 گەشتیار دەبێتەوە ئێستا وا بنەماڵەیەک بۆ خۆی داگیری کردوە و ناهێلێ کەس بێتێ ئا جا هیوادارم ئەوانەی ڤێلا و مەزرەعە و سیمیان لێداوە ئەوانە هەر گیرێ بەس ئەو شتانە یانی ئەوە گەشتیاری نەهێشتووە بەرپرس هەموو ڤێلا و شوقە و ئەوەی هەیە گەشتیاری نەماوە زۆر جێگای فەقیر نەماوە ئەگەر بچێ بۆ گەشتیاری زۆر مەمنون. زۆر سپاس بابی محمدی بو بیر و بوچون و تێبینیەن دە بەلێ نوکەل هەر پارێزگە هات و کێژی کەف گلیات هێتە کرن کو پرانیا جهایت هاتینە پاوان کرن یت هاتینە سیمە کرن خەڵکە کێ دەرد کەویتن نزانیتن دل کیرێ بخۆرین تەخارە یان دێ چاوەشێتن دەمەکی دەمەکی خۆش بخۆ دەرباز کەتن سیلاڤ و و بێژین هاوینگەهێت مەژیک حەتانوکە وەکو پێدڤی پیتە پێ نەهاتیە دان کو خەڵکەک بچیتن لەرین تەخارێ و مفای ژێ وەربگیتن چ لە وەرزێ هاوینێ بیت چ ژی د هەر کەفتێن ئادار و بوهارێ دا بیتن. دیسان لایەنên siyasî yan jî heta hikûmeta Herêma Kurdistanê pêdiviye li ser wê çendê bi cidî rawestîtin kanê kîj cih yê geştyariye wekû pêdivî serederî digel bihête kirin, bihêne valakirin û û careka dî mafê wî kertî pê bihête dan ve. Eger peywendiyeka dî hebîtin em dê werbigrîn. Dîsan dê zivirneve hindek amar û hejmarên giring yên ku di kongrey an ku kongrê nazdey neh de hatine behskirin û pêdivî ye ku ew kongre bibîte egerek bo geşepêdana kertê geştyarî li Herêma Kurdistanê. Li gorey wan amarên derketîn ji kongrey zêdetir ji 175 kompaniyên biyanî û yên Iraqî yên geştyarî beşdarî kongreyê de kiriye û dibêjin ku em amadeyî ne bihên vî kertê henê li Herêma Kurdistanê geşê pê bideyn û xwe lê bikeyne xwedan. Li Duhokê du cihên geştyariyên giring berî nû ke behs date kirin ku bihêne avadankirin û bibine cihên bêjîn îstîqtaba ya ya geştyaran ew jî gel yê Duhokê yan Sikirê Duhokê bû û yê dî jî çiyayê Zawa bû ku kojmên diraviyên mezin bû hatibûne terxankirin belê heta nû ke. Ew kare jî nehatiye encamdan û em nizanin kanê dê berdewam bîtin yan ne. Nûke me peywendiyeke heye kak Îsam li ser hêla telefonê ye. Belê êvarî baş kak Îsam. Elo. Elo. Elo êvarî baş. Kak Îsam. Giyan baş min gul te heye fermû. Alo. Alo fermo kak Îsam min gul te heye. Alo belê çanî baş î? Memnûnim zor spas kak Îsam kerem ke. Diyar em nizam kak Îsam. Derbareyê geştogozarî. Belê. Berê min te pirsî kirin gelek adresî me kirîn. Belê. Ez bêm kak Îsam dengê televîzyona te ya bilind e heke tu piçekê kêm key dê baştir ê ku dû gehîn. Yani nisbet hikmetê ma neşê dev evê erd hey tapo pê hey dirist e ev erdê dî em çera bi kî mekir. Belê. Yani baş e ya tu tu nûkel kîrê peywendiyê me dikey kak Îsam? Zumar. Kak Zum li Zumar. Kak Îsam dîtina te yanî çi bête kirin ku ku kertê geştyarî taybet em behsê parêzgeha Duhokê bikin û li devera Badînan çi bête kirin da ev kertê herî geşe bibête da? Duhokê wekî Qerqerava, wekî Zawîtayê, wekî Siyaretîka. Belê. Wekî aşawa gelek erda vê gavê dê ma erdê sîmekirî ne. Yanî wîdarê ji hikmetê ev erdê tu say tapo bê yan jî kî li erdê tapo nebît ne me kesê rabû sîmekir yanî rizqê feqîr e. Zengîn de şit ji termê erda. Belê. Bes feqîr meselen ji pê çê nabê. Zirûfeke hemî kete qeyranê de yê wîdarê ji hikmetê berpirs bît yanî ji termê erda. Ev erdê têgişt û gozarî bo nimûne neşê ji bêjin gelek erda aîla neşên çinê. Rast e bes heker ew. Hîn pê agahdar in ji hemî dema vê lêrê. Heke ew cihê tenê geşa pê bêhde dan kak kak Îsam yanî tu nabînî ku dê bine hokarek ku xelkek bihêtin û dahatek bû bijîn parêzgeha Duhokê bi taybetî pê ve bihêtin û xelkek nav de kar biketin û yanî bibîte hokarek bû zêdekirina delîvên karî. Belê belê ekîd e ekîd e çunkî ne em tenê ne mêvan tên meselen dê Tirkiyeyê ji Îranê tên wala zirûfekê Tirkiyeyê wekî me yê ser de hatî hemî herda vê gavê şer e. Rast e. Kak Îsam zor spas bo peywendiya te em dê peywendiyeka dî wergirîn Evîn Xan êvarî baş. Êvarê baş tu çi anî bira baş? Zor spas. Belê dest xweşî bo babetê te. Memnûnim gelek sax bî spas. Rastî sebaret bi rastî bi te bêjim Kurdistan geleka xweş e û geleka ciwan e. Qet xwe siruştê Kurdistanê gelekî ciwan e. Pêtiviya hikûmeta Herêma Kurdistanê ser bo nimûne geşt û guzariyê taybetî Hikûmet debî hewl bide devere her deverekî bîtin li Başûrê Kurdistanê, taybetî li devera Behdînan zor cê ke ciwantirîn kî ye bo geştûguzarê kar bînîtin, ferqê geştûguzarê dê bilind dîtin, dê erkekî ciwan bîtin li Herêma Kurdistanê ser milê her hawlatiyekî û taybetî bo hikûmetê jî. Devera Barzanî jî em dibînin zor cî heye bo geştûguzariyê bes hikûmet hîç ewê pê nadetin. Bo nimûneyê her ciyê her ku kar bêtin bo geştûguzarê hikûmet pê çê nekiriye bo nimûne xelk diçî seyrangeha yan cî av û awdê av û awdêriyê bêne xwarê. Em daxwaziyê li hikûmetê dikin her devera Hevlêrê û devera Behdînan nebî yan Silêmanî nebî em jî devera Barzanî ji hevekî Kurdistan e sirûştekî ciwan e bila bo me jî Çekî çê bikin wekû seyrangeh bihîn û nimûne lê danîşin. Geşt û guzar, geşt û guzareka ciwan e wekî deverê dîke wekî her dewletekî dîtin. Çimku em di berew dewletbûnê ve diçîn û ciyê me diyar bûn. Geşt û guzariya me li cîhanê diyar bîtin. Rast e sirûştê Herêma Kurdistanê sirûştekî ciwan e. Hemû şax û daxekî rêk û pêk û ciwan e. Jîngeh çav dide parastinê li hawlatiyê başûrê Baş e Evîn Xan, li devera Barzan yanî sirûştê xwe ciwanî yê parastî heta noke wekû jîngeh bêjin heta giyanewerê kîvî li wê deverê yê mişe ye û ew jî dibîte sedemek ku geştyar qesd biketin û bibînîtin yan kar ser bêtekin dirasa ser bêhene kirinê. Devera Barzan heta vê gavê bêjin cihên geştyarî wekû motêl, otêl, xwaringehên baş cihên bêhn vedanê yê xelkî li wê dirkê hatine dirustkirin wekû pêdivî yan hêşta kar ser nehatiye kirin. Na walla xwe heta xaniyekî yek yek qatîş nehatiye kirin. Bo nimûne werim ser şax û daxê devera Barzan Ameden mana qeza Mêrgesor ramînin hemî. Hemû me rê bizne kîvî ciwan ev firûştê kew û bizne kîviyan e. Ev dayû barê hosayê ciwan. Xelk hede hez ketin bi xwe kamîreyê şaşî bînî lê bigrîtin bo cîhanê xelk hêvdetê bes mixabin hîç pîre pê nedaye devera Barzanî. Yanî bi dîtina te boçî heta nûke boçî heta nûke giringî pê nehatiye dan vê deverê? Xwedê ez xwe wekî hewlatî dibînim devera Barzan her her ciyekî bîtin her malekî bîtin nexweşî derbederiyê dite şehîda hey enfalê hey Pêşmerge qaremanê tê de. Bes hikûmet mana bo nimûne serokê hikûmetê dibêjî tê ez hewl bidem devera Barzan avedan bikem belkî xelkekê nerazî bîtin. Ez bi xwe hewlatî dibînim. Zor car tiştê hatiye kirine bo nimûne mekteba qutabiyek kenalekî dê hê kenalê Kurdistanê dibêjî tê wila devera Barzan serokê hikûmetê Barzanî ye pêşitin devera xwe avedan bike. Ez bînim ber hindê nexwe sirûştê devera Barzan bo hemû kesekî kirawe ew bêtin kar biketin û geşt û guzarî geşt û guzareka ciwan e. Willa kamîra xwe bînin lê bigirin inî hebe hez ken ka şaşê Behdînan Sabdî wî ciwantir ketin bes bi bi sirûştê devera Barzan bes mixabin hîç kurê pê nade Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ez Silêmaniyê, Duhokê û Hewlêrê diketim. Belê. Evîn Xan eger delî vekete înşallah berî em kamîra Badînan Sad bînîne devera Barzan dê peywendiyê bi te keyn da tu jî kî havkar bî digel me de bû wênekirina wan sirûşt û wan deverên te amaje pê kirî û zor spas bû peywendiya te. Belê wekû diyar e ku gelek deverên heyn yên Herêma Kurdistanê em behsê devera Badînan ke wextê bêjî Badînan Nek her tenê ji zêy heta Xabîrî belku gelek cihê dî jî ke tên. Diyar e heta nûke giringî pê nehatiye dan layanê ke ji toguzarî tê de nehatiye avedankirin. Me deverên giring kê tên wekî devera Berwariya bîtin çi deverên Doskiya bin çi jî cihên Şînwara bin ku dê piştî mawekî kêm li ser babetê Şînwara Taybetmendek bû me amaje pê kedan dê ser ax vîtin û kanê çawa em mifayş deverên an şînwarên xwe werbigirîn wekû alavekê yê geşt û guzariyê giring. Herwesa dê hindek berêzên diyê taybetmend beşdariyê di bernameyê me de kin bo hindê bêjin ra û boçûnê di xwe derbarey dirustkirina asankariya bo geşepêdana vî kertê henê Li parêzgeha Duhokê bi taybetî. Diyar e eger peywendî hebin em dê raw boçûnên bînerên xwe wergirîn derbarê vî babetê henê. Eger peywendî nebin dê dîsan amajê keyne hindek pisyarê diyê giring an jî hindek amarê diyê giring ku di kongrê yê Hewlêrê de hatîne Ragihandin û ecenda hatîne danan bo hindê di ayîndeyê de vî kertê henê zêdebarî wî kertê çandinê û kertê pîşesazî jî bikene bedîlek bû dahatê neftê û xazê li Herêma Kurdistanê. Êk ji wan pisyarên here giring ku têne kirin dê çawa rîklam bû geştyariya Herêma Kurdistanê li ser astê derve hête kirin. Erê ragihandina me vî erkê henê rabûye heta nûke û çi pêdiviya ragihandin biketin da ku bişêtin rewacekê bo vî kertê henê dirust biketin li ser astê derve û berê geştyarî bidete Herêma Kurdistanê. Li paş vî kongrê hatiye bestin li nazdey vê heyvê di çi cure planek hebîtin ku kertê geştyarî pê bihête pêşxistin û geşe pê bihête dan. Heta nûke çi rade an çi rade heta çi rade amrazên xweşguzeranî wekû rêk û ban û Motêl û otêl û xwaringeh û bêjîn tavgehên giring hatîne dirustkirin da ku geştyarî biyanê qesd bikenê. Heta çi rade kadirekê li ast û pêdivî hatiye berhevkirin da ku bibîte hokarek bo rê wan ku rênîşaderek bo xelkê biyanî ku qesda Herêma Kurdistanê û cihên bên geştyarî bikin. Ev babetin henê dê berdewamiyê deynê û dê peywendiyên bînera wergirîn, belam heta nav birek û dê zivirîn ev xizmeta hewa. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û. û şiştin ez hizrî bo nakem. Ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Dubare silav bînerên hêja berdewamiyê deyne bernamê xwe bernamê vedeng derbareyî çawanetiya geşepêdana kertê geştyarî li Herêma Kurdistanê û taybetî jî li parêzgeha Dihukê di vî biwarê henê de an ku bêjin êk ji Layanên herî giringên kertê geşt û guzarî layanê şînwara ye wekî me li destpêkê jî amaje pê kirî bû zêdetir rûnkirin û dananyasîna cihên şînwarî û kêşe û girift û asteng bikevine pêşiya vî layanê henê dê hewl dayîn ku peywendiyê bi Doktor Ehmed Qasim Ehmed biborin Doktor Hesen Ehmed Qasim bikeyn rêveberê rêveberiya Şînwara li parêzgeha Duhokê de ku pitir rûnkirina bi dete me derbarey vî babetê hene û her wextê li ser hêla telefonê amade bû dê hindek pisyara arasteyî cenabê wî keyn. Gelek cihê Şînwara me li parêzgeha Duhokê heyîn. Ji wana wekû bêjin devera Amêdiyê wekû wekû Kelheka Dêrîn li devera Badînan wekû xwendingeha Qupa me ya hey li nav Duhokê de şikefta Çarsîn me ya hey, şikefta Helameta me ya hey, çendîn kelhên dî li dewrûberên Duhokê me yê heyn û rêveberiya Şînwara ya Şiyay çendîn cihên diyên Şînwara yên kevn aşkira biketin û mifayî jê werbigrîtin wekû Bêjin rogehek bo geştyara belê heta nûke diyar e ew layanê henê jî wekû pêdivî nehatiye bikarînan bo geşt û guzariyê li Herêma Kurdistanê. Dîsan derbarey şînwara tête gotin ku bazirganiyeka ne ya şer'î bi şînwaran dihête kirin li ser astê Iraqê bi şêweyekî giştî û renge ew bazirganiya henê li ser astê Kak biborin Doktor Hesen diyar e nûke amade nebûye belam dê tele peywendiyeka dî wergirîn ew jî layenê kertê taybet ez bar dikim Kak Bekir digel me daye Kak Bekir êvarî baş. Memnûn baştir bira. Kak Bekir me gelek ser mesela geştyarî axiftin û kongrê hatiye girêdan li Hewlêrê li nazdey vê mehê bû geşepêdana kertê geştyarî li Herêma Kurdistanê hîn wekû kertê taybet hewa çi beşdarî li kongreyê de kir û tête gotin ku ew kompaniyê kertê taybet yê wekî kompaniya hewaya berêz tenê geştyara bo dervey herêmê dibin û berovajiya wê pêdivî ye bihête kirin. Yanî eger çi ne heta noke hewe li ser wî biyavî kar nekir yan ku bijin geştyara ji derve bînin. Belê bira, bi rastî belê em beşdarî vî konferansê nîvdewletî bûbûn. Belê. Û bi amadebûna pitir ji 200 kompaniyên biyanî û me gelek hewldanê dikirîn, me gelek korbend û konferansê dikirîn mîna li welatê Îranê, li li Tirkiye, li Dubey, dîsa berî demekê kêm çend rojeka berî Newrozê me her dîsa li Duhokê kiribû ve bi westaniya înana geştiyara ji derveyê herêmê bo nav herêmê de. Belê. Bi rastî berî min ke pitir xelkê me qesta welatê biyan me hizir vê çendê de nedikir em vî pareyî Ne derêxîn ji Kurdistanê bi welatên biyanî me hemî dema me hemî kompanya me berdewam hewldan dikirin me hewldan dikirin ku beşdar bibîn ji derveyî Kurdistanê. Belê min ke em pirîniştîn gel kompanya û em ê li ser ax bîn û em ê kombone bikin û înşallah bi anaya Xwedê me Gelek Yanî boçî boçî geştî kak Bekir boçî geştiyar ji derve nayête Herêma Kurdistanê asteng çi ne bi dîtina hewe? Bira asteng çêke em parçekî ji Iraqê demê xelkekî dibêjin bo nimûne ji welatekî Ewropî qesta Herêma Kurdistanê bikete ne ew ekîd. Di temaşeyê înternetê ketin ku erê ev bajarê dikevî de kî ve, ev cih dikevî de kî ve. Dê seh ketê ku parçeke ji Iraqê. Û Iraqî aweke bedna semike ku DAIŞ'ê di Iraqê de. Ew nizanin ku Kurdistan ciheke amin e û hîç kêşê emnî nînin li ser. Ya emanet e. Yanî. Ji ber vê yekê qest nakene Kurdistanê. Wekî dît li ser astê navxwe ya Herêma Kurdistanê wekû kompaniyê di kertê taybet hewa çi çi kêşe û asteng hene yanî pêdivî hikmet çi biketin da ku asankarî bo hewa bêhne kirin hîn bişên rewacî û vî kertê bikin. Kekê Zekî berî min gote te berî ez şên bijim 15 rojeka me Korbendek li Otêla Rixos girê da li gel kompaniyên jêriya Iraqê û naverasta Iraqê ku em dê çawa şîn dergehekî vekeyn ku geştiyara ji naverast û jêriya Iraqê bîne nav Kurdistanê. Û bi amadebûna nûnerê Asayîşa Duhokê dîsa û bi amadebûna Jora Bazirganiya Duhokê rastî ew ji harîkar bûne û ne bûne rêgir li me gotî em ji pêxweşhalên ku hêvan geştiyara bin. Belê pa ev e berî du sal e ku ez çin bêjim êk geştiyar ji ji naverastê an ji Cumhuriyê Iraqê daxilî Kurdistanê nebûye ew jî ji ber egerên emnî dizivirî te ve. Baş e. Kak Bekir di kongreyê jî de amaje dihate wê amaje dikire wê çendê ku êk ji fakterên an bêjin egerên Serekiyên nehatina geştiyaran hind yanî yek ji egera ew e meselê emnî ne yanî zêdetir bijîn zalgehê yê sinûrî an an firîngeha yan hindek cihên dî yanî ew ew fakterê hene hîn şên sistiyekê bêxine yan bêjin kal bikin bo hindê ku asankarî bo xelkî çêbibin. Belê ekîd min gote birayê xwe berî nikewekî dibêjim zalgehêt me asayîşa me ya herêmê ne têle ku ereb daxilî Kurdistanê bin eger ew me gelek peywendî li gelek hebûne û geleka xwe berhev gelek kompanya xwe berhev dikir ku geştiyara bînine herêma Kurdistanê belê dîsa her asayîşa herêmê biryara ew bûne çêdîtinê kes daxilî Kurdistanê bibîtan xas taybetî bajêra me bajêrê Duhokê nike bo nimûne li Hewlêrê Daxil dibûn bi firoke xana Hewlêra nêvdewletî. Belê dîsa me têda ew geştyar qesta Duhokê diketin. Em wek Duhok pitir yanî kartêkirina geştyariyê ya me hatiye kirinê ji van bajarê Silêmaniyê û Hewlêrê. Zor spas Kak Bekir ji kompanya Simyar Tour ya geştyarî bo beşdarî û rohnkirinê te. Dê dîsan hewl dayn ku hindek taybetmendê dî peywendiyê bi peywendiyê bernameyê bikin derbareyê çawanatiya geşepêdana kertê geştyarî li Herêma Kurdistanê û ku mebesta me bara pitirjîk bi rastî devera Badînan jî parêzgeha Duhokê ye bişên bibîne fakterek an bibîne harîkarek yan yarmetîderek bû geşepêdana vî kertê henê. Taybetî piştî ku ev kongrê henê hatiye lidarxistin li Hewlêrê û em jî hindek eger û sedemên ne geşekirina vî kertê henê li parêzgeha Duhokê û li Herêma Kurdistanê bideyne xuya kirin. Dîsan hindek pirsiyarên dî têne kirin derbarey boçî ev kertê henê geşe nekirî heta nûke wekî nebûna yasayeka taybet bi kertê geştyarî ve erê yasayek heta nûke me heye ya ya taybet geştê kertê geştyarî yan nehatiye dariştin û eger ew yasaya hebîtin dê bîte fakterek ku ew kertê henê pitir geşê bi xwe bidetin yan jî yasa tenê dê bû Hindek layanên taybet bîtin yan jî bû rêveberî û û desteyên taybet bîtin yên yên geştyarî. Dihête gotin ku niha Kurdistan tişêtin salane pêşwaziya sê milyon geştyara biketin û di plan de ye ku heta 2025ê pêşwaziya heft milyon geştyara biketin. Ewa jî pisyareke erê Me ew cih û xwaringeh û motêl û otêl û layanên pêdivî hene bû bû pêşwaziya wan geştyarê hene. Eger heft milyon yan eger sê milyon geştyar bêne Herêma Kurdistanê de dê çend ji dahatê Herêma Kurdistanê zêde ketin. Ew dahatê hene dê bîte fakterek bû geşepêdana aborê Herêma Kurdistanê bi şêwekê giştî yan her tenê Geştyarê navxweyî ye û ew geştyarê navxweyî jî diyar e gelek qazancê nagihînte abor û dahatê Herêma Kurdistanê. Zêdebarî wê çendê hindek asteng yên giring dikevine pêşiya vî kertê henê wekî nebûna. Rêk û banên pêdivî bû cihên geştyarî wekî nebûna cihên bêjin bêhên vedanê û yên terfîhî li dewrûberên wan cihên geştyarî çi yêt şînwara bin çi jî yêt ayînî bin çi jî yên cuda cuda bin. Nûke li ser hêla telefonê Doktor Hesen Ehmed Qasim rêveberê şînwara li parêzgeha Duhokê di gel me de ye. Doktor êvarî baş. Êvarî baş ser çava. Doktor derbarey kongreyê geştyarî ew ê li Hewlêrê hatiye sazkirin li nazdey vê meha borî çend biryarek jî jê derçûbûn ez bawer dikim weko rêveberiya şînwara bi şêwekê giştî beşekê giringê yê yê layanê geşt û guzareyê li Herêma Kurdistanê ew ê kongrê hîn tê de beşdar bibûn yan ne? Ew kongre pitir kongrekê yanî geştyarî bû yê bazarkirina geştyarî bû. Ji ber hindê ez bêjim yanî çi layenê şînwara beş daxwaz nekiribûn bo beşdariyê û em ne beşdar bûn. Baş e doktor yanî eger wesa bîtin panê tête gotin êkş layenê serekiyê yê yê geştyariyê li her welatekî bêjin şînwar in. Belê. Bo bo rê bêjin weko rêveberiya hewa an an dezgehê hewaye beşdar nekir di wê wê kongrê de. Ez dibêjim her welatekî siyaseta xwe ye heye di vî barî de di barê geşt û guzarî de. Aya kadê çi kete binema û bêjin geşekirina kertê geştyarî. Li vêrê jî yanî ez nizanim ka bêjin desta giştî ya geşt û guzarî dê bêjin şaristaniyeta Mîzopotamyaya kevn anku yanî şînwara danîtin wekî bêjin stîna bêjin pêşketina geşt û gozarî yan hindek biyavêtî dîtin geştyariya sirûştî yan geştyariya dî ji ber hindê ez heta nûke nehaydar im bi vî babetî ku şînwar bibine bêjin şêngistek bo pêşêxistina geşt û guzarî li Herêma Kurdistanê. Wekû şînwar yanî me nûke heke em behsê tenê parêzgeha Duhokê bikeyn me Hind cihê şînwara hene ku bibine rogehek bo geştyara yan ne doktor? Rêveberiya me ya şînwara ev e çend salek e kar dike di vî barî de. Me nûke gelek tiştên balkêşê tên ku em şên bikêne şêngiste an Bikêne binaxeyek bo geşekirina bêjin vî kertî li taybetî Dûkê wekî mûzexanê wekî ev cihên şînwarî ev ê tatîne bêjin rêkxistin bo bo hindê geştêrî bes bo ev tişte jî hêşta pêdivêtin hindek xelekê dî yê girêdanê teyn Bo vê çendê ew jî ew e diviya saziyên geştyarî jî bişên van tişta bazar bazar kin bo dervey welatî de bêjin geştyara rakêşine deverê. Kar di vî biyavî de li parêzgeha Duhokê Bo şînwara yê hatiye kirin û karên here baş yê hatine kirin û em bêjin hemî kes jî taydar in vê çendê. Belê pêdivî ye hêşta kar bo bihête kirin bes karê ji hema jî girîngtir ew e ez dibînim êmnahî û dîrêxistina van terorista ji deverê Dê rêkê xweş ket bo hatina geştyara bo devera me. Doktor Hesen Ehmed Qasim Rêveberê Şînwar li Parêzgeha Duhokê zor spas bo ronkirinên te. Bînerên hêja nûke bîr û dîd û boçûnê çend hawlatiyeka dê bo hewayên berêz veguhêzin û li pişt wê jî dê rêzdar Ubeydullah Dawûd Rêveberê Rêveberiya Geştyarî li parêzgeha Duhokê dê hindek rûnkirina derbarey kongreyê û derbarê çawanatiya geşepêdana kertê geştyarî li parêzgeha Duhokê bo me li ser axivîtin û tête rûnkirin. Piştî van dîdara dê mêvandariya Birêz Ubeydullah Dawûd bikîn. Pêşekê ew meselen vê sekê ne hinde mihola rêka meselen sekê wextekî dabînî cih nebû tu bêbirîne xorê. Ew wextekî ez çime sîlavê erdekî min min yanî hind yê xwe nedît hindî alem tihat şûr hebû alema mirta bû çi mişkîle nebûn. Yanî ew jî vê rêkek hebitin. Alem ji xorij bêt meselen ji xêr çi dewleta hebit dergê me elhemdulillah vegî yan bê mişkîley ne. Rêkek hebit wî jî her tiştekî rêka xwe hey do rêk vebitin do şûl şûrê me rê ve biçitin. Nisbet geştê geştyarî ev e sualek û gelek û girîng e. Ve geşt nisbet geştyarî tinê pêşnokevêt lazim e harîkarî hebêt mabeyna her du ka kerdê taybet û hikûmetê. Hikûmetê harîkar bêt û kerdê taybet ji xwedan ser û saman lazim e ew jî harîkar bin do geştê geştyarî pêş bixêt û em Wekî dewletê dîke hindek dewletê te bes îhtîmama wan li ser neftê û gazê em xwe pîva neftê û gazê nehêlîn. Me geştê me geştyariyê hey, me kiştûkalê hey, ziraet me hey û siruştê Kurdistan ê dewlemend e. Gelek dohatiya ve. Gelekî giring e û pêdiviya Hikûmet dema wê biketin ku cihê guzarî veketin da xelkek ji dervê welatî jî bêt qesta vê rê biket û pêdiviya ser me hewlatiya jî dimînitin em paqijiya wê parêzîn û ev kes katiye elhemdulillah Kurdistan ya berfireh e û şêng yanî gelek her tişt guzarî li vê rê vekin ku xelkek ji welatê ji derve jî bête vê rê qesta vê rê biketin. Xwedê ez xwe dibînim heke cihê guzarî veketin. Cêdguzarî veketin, berfireh biketin û hindeka jî dabîn biket ku bo paqijiyê parêzin û cihê wisa veketin ku pare alem bihêtê, alem qesta biketin pare bîtin, dixuliya wan em girtî bo tiştê wisa dê şinkene oborek jî. Xwedê taban gelek baş e, çunkî vê gavê cara gotî vê gav mirov dê derkeve dişta erdekê sefrekê, vê gavê gelek hey xwedanî erd hemiyê sîme kirî. Mecal nîne biçit. Çite kî ve? Vêga biçite çiyayî eve jî naçe bit. Lazim e vêga ve hikmet dahatiyekî bidanet bo me erdê di geşt û guzarî çêket. Vêga vê me nîne. Vêga vê çi erdê tu biçê, çi dewleta tu biçî hemî erdayê te. Bes me dûkê me çi nîne. Kî ve biçîn vêga vê? Çîne pişta gelî xir sîme ye. Çîne erdekî dî hemî sîme ye. Vêga me çi erd nîne. Vêca em rica ji hikmetê dikîn bo me helekê va geşt û guzara bikin yan bo me çêkin. Ya giring e bi şila hikûmetê ve bûdceyeke taybet bihête terxankirin bo di kertê geşt û guzarê de ku bibîte di ku jêrhat jêrxana aboriya Herêma Kurdistanê pitir pês kevîtin ne ku giringiyê bi tenê dete kertê naftê pêdiye kertê kiştûkalî geşt û guzarî yê naftê her buarekê dî de pêngavê baş bihane bavêtin de bo hindê de ku jêrxana aboriya Kurdistanê jî bi hêz bikevîtin û Kurdistan berev pêş ve biçîtin. Xwedê kertek geşt û guzarî kertekê gelekê muhîm e. Gelek ji mileta yanî piştbestina wa ser kertê geşt û guzarî ye. Mixabin em bînîn di welatê me de heta radekê hatiye piştguhavêtin. Lewra em daxwazê cihê peywendîdar dikeyn pitir girîngiyê bidenê çunkî ew mişkîlê devrokê ev qeyrana evrokê hatiye serê me îhtîmal e êşwanegera me îhtîmala xwe ser dahatekî bi tenê dikir. Lewra ferehemî kertê dî em girîngiyê pê bidin hikûmeta me girîngiyê pê bidet da bişên misteqbelî bo welatê xwe çêkeyn û cîlê dahatî bişên jiyaneka tena û aram û ya pirrî keyfî bû dabîn bike. Xwedê vê hinde plan bêne danandin ku nehêlît Ev qeyrane ya berdewam bît ser hikûmeta Herêma Kurdistanê û ser xelkê Kurdistanê. Dobşên hinde pêngavet zêdetir pavên û bo xelkekî xweş kin. Ewlen bo xelkê xwe piştê hîngê bo alemeka biyanî jî ku bête di nav me de. Dubare silav bînerên hêja. Wekî me amaje pê kirî rêzdar Ubeydullah Dawûd rêveberê giştiyê geşt û guzar li parêzgeha Duhokê derbareyî çawanatiya geşepêdana kertê geştyarî li parêzgehê û li herêmê jî bi şêweyekî giştî mêvanê me ye li stûdyoyê Ewroke gelek xêratî ser çawa mamosta. Ji ber ku wextê me gelekî kêm e dê çend pisyareka ji te keyn û heger bersiv bi lez bin dê baş bin. Muqereratê di mu'temerê hewe li Hewlêrê li Nazayî heyvê yanî biryarê tu yê dimahiyê çi bûn? Belê. Biryarê me li dawiya konferansê ew bûyne ku bi zaveka hêztir yê hatiye kirin wekû li dîfiyê plana bû hatiye danan. Yek ji ew e ku. Em bişên piştevaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi şêweyekê baştir piştevaniya kertê taybet biket. Bi taybetî wa veberhênerê ew ê şiyan hey ku bi zo projeyê stratejî yê geştyarî li Herêma Kurdistanê ku her rêveberiyeke giştî ser astê Herêma Kurdistanê projeyê xwe ew ê berhev ew ê teyn bû bine projeyê stratejî yê geştyarî li ser wan weberhênerê navxweyî ser astê ji derve ew ê amade bûn ser bêne belavkirin û ev e kar bikin şiyanê xwe bêxine di kar de û hikûmeta Herêma Kurdistanê jî asankariya bo biket da ku va proja cêbecê bikin. Ev e ji alekî ve. Ji alê dî ve ew karê giring ku li ber singê me me kar ser kirî ew bûye ku nêzîkî ez şên bêjim heta nêzîkî 500 kompaniyê geştyarî zêdetir 150 kompaniyê geştyarî ser astê dewletê ji derve û parçê dî yê Iraqa Federal yê dijî kompaniyê ser astê navxwe yê Herêma Kurdistanê bûn yê di geştyarî de berhev bûn. Zêdetir asankarî bêne kirin bo van kompaniya çi di rêka vîza de bît çi dezgehê me yê ewlehiyê zêdetir harîkariyê û asankariya bo bikin ku rêja înana geştyara ji parçê dî yê Iraqa Federal û dewletê dî yê dewrûber bi awayekê baştir û bi leztir û bi şêweyekê berfiretir bîne cihê geştyarî yê parêzgeha Duhokê û bo vê yekê çendîn girêbest hatine mûrkirin di navbera kompaniyê me yê geştyarî û kompaniyê biyanî ew ê li vî konferansî amade bûn zêdetir ji 70 konferans girêbesta di navbera kompaniyê me serastê Herêma Kurdistanê gel kompaniyê biyanî hatine mûrkirin bo xurtkirina vê meramê înana geştyar. Mamosta yanî Doktor Hesenî pisyarek kir gotî dê ev bêjin devê Doktor Hesenî dê çi tişt kene binema bo geştyariya Herêma Kurdistanê em bêjin yanî ya ayînî geştyariya ayînî ye ya şînwara ye yan jî ya bêjin sirûşt û keş û heway û ev cûrê hene ye yanî çi cûre geştyariyek dikene binema bo Ez şên ez şên em şên bêjîn yanî çend xaleke serekiyê teyîn evro wekû zemînesaziyeka hêz ya li Kurdistanê hey wekû binema bi xurt bona bizava geştyarî. Êk şiwa ew sirûştê ciwanê li Kurdistanê hey, ew pêkvejiyana li Kurdistanê hey, ew avadanî û pêşveçûna li Kurdistanê hey. Ji bilî vê yekê jî Kurdistan evro dewleteka dewlemend e bi cihê şînwarî bi taybetî parêzgeha Duhokê zora dewlemend e. Ji bilî vê yekê jî Cihêt ayînî yê cûrbecûr e yanî ji bilî ayînê bisurmana, ayînê mesîhîya, ayînê kurditmeyêt êzidî. Her wisa me gorekê heyî dibîne gorê Nahûm pêxember evro yê li Elqoşê ku yê cihûya ye li Kurdistanê heye. Ev e fakterê serekî ne di vê qînaxê de ku em mifayê yê jê dibînîn û ew wekî me amaje pê daye ew êminahî û tenahiya berqerar ew li Herêma Kurdistanê heye faktereke gelekî pêz e ji siruştê wê. Hîn dibine hander an bijîn li ser wêrê karken ku Hikûmeta herêmê bo nimûne wekî te gotî giringiyê bi Laliş bidet, giringiyê bi mezarê Şêx Ebdulezîz Geylanî li Akrê bidet, giringiyê bi gorê Nahomî bidet yan dêra Elqoş bidetin ji layê rêk û ban û xweşguzeranî û cihên terfîhî ji wê dikê dirust biket yan ne? Guman tê danîne berêz. Bo vê yekê me planê xwe bi şêweyeke rêk û pêk hemî rêveberiyê di giştî jiyê teyn. Digel Desteyê Giştî Geşt û Guzar, digel Wezareta Şarewanî û Geşt û Guzar. Di peyva berêz Kak Nêçîrvan Barzanî, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê de, ewî camêrî bi xwe bi xwe jî dan pê çendê da got, heta niha weko pêtivî Hikûmeta Herêma Kurdistanê piştevaniyeka bi kiryar bo kertê Geşt û Guzarê nekiriye, bes kertekê gelekê giring e, dahateke baş dê bo Herêma Kurdistanê de bî, zemînesaziyeka geleka baş e heyî û soza dayî ku ji niho paş ve Plana Hikûmeta Herêma Kurdistanê de dê planeka tokme bît ku ji hemî alekî ve piştevanî û asankarî bo kertê geşt û guzarê bête kirin û em tê barê dayîn ev dê çi warê kiryarê de. Bêjtin heta 2005 me li beret plana xwe de an planê de li bere ku jimara geştyara bo Herêma Kurdistanê ji sê milyona bikene heft milyon yan jî pitir. Yanî planeka ji wî şêweyê dê çawa bî, dê çawa şey keye heft milyon yanî dê çawa şey rewacê bo bo kertê geşt û guzarî herêmeke li derve li ser rastê derve. Belê. Helbet ev babeteke yê girêdaye bi gelek gelek faktera ve bi rastî em bêjîn. Êk şo ev e ku tu bi şêyî ketwarê Kurdistanê bi şêweyekê gelekê rêk û pêk vê hemî saziyê me de çiyê hikûmetê bin, çiyê siyasî bin, çiyê cemawerî bin, çiyê heyatê diplomasî bin. Ketwarê Kurdistanê vê tenayê û berqerarbûnê û pêkvejiyanê û Siruştê ciwanê Kurdistanê başî bigihîte ji derve ku xelkê me baş bizanît. Rast e em evro parçeyekîn Ji Iraqa Federal ku Iraq zêdetir dewleteke faşil e. be, çavêt xelkekî ji derve de hinda baş nîne belê Kurdistan eger em parçeyek bin Iraqê be belê di kiryarê xwe de tenahî û avedankirin û pêşveçûn û pêkvejiyana xwe de ev li Kurdistanê heye ev rê cudabûneka mezin Kurdistanê ya heye. Lewma ev e ronî bigehîte xelkekê ji derve ev ji alekî ji alekî dî jî ve hikûmeta me ya Herêma Kurdistanê piştevaniyeka baştir bike ji layê yasayî ve ji layê darayî ve ji layê manewî ve bo kertê geşt û guzarê ku saziyê peywendîdar bi hemahengî digel wezaretê diyê peywendîdar bine palderekê wê yekê ku bişên projeyê geştyarî û avedankirinê û pêşvebirinê û gihandina vê rastiyê bo geştyarê ji derve jî bi dîtina me dê bite palderekê wê yekê ku bi demekê nêzîk dê rewşa geştyarî Herêma Kurdistanê bere baştir kişt. Di vî mawê çûyî de an di heftiya borî de bînin helkeftê Adarê û Newrozê bi taybetî tu dibînî yanî xelkê Herêma Kurdistanê giştî yê derdikevine derveyî bajêr an bo navsiruştiyê yê derdikevin. Wek û rêveberiya şîn û ya geştûguzar çi li Dihokê çi li her parêzgeheka dî. Hîn çawa dişên mifayî ji van helkeftê tenê wergirin û bişên yanî sîstemekî yan mîkanizmekê danin ku gel hindê dahatekî jî bo bo hikûmetê pê pê dabîn bikin. Zêde barî wê jî ew xalên te amaje pê kirî geştyarek ji derve hat. Hikûmet Di çawa şêtin dahatekî bi xwe ji wî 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 canibî misûger ketin yanî ku ew dahata nek tenê bo kertê taybet bîtin belku hikûmet yanî bê xîret xizmeta ya ya xezîna xwe da yan. Ev e berezpisyareke zor a giring e bi dîtina me, zor a giring e. Êyek em wekû mifa jê dibînîn guman tê de nîne. Wextê geştyar têt em me tîmê xwe yê taybetiyê teyn, va tîmê me yê taybetî de em bi zavê berdewam em dikeyn Namîlkêt me yê geştyarî, rêberêt me yê geştyarî bi rengekê berfireh, çi ew ê ser înternetê de bin, çi ew ê çapkirî ser we belav dikeyn û û heta rêberêt geştyarî fermanberêt me berhev in ku digel tîmê we de jî rastiya hemî cihêt geştyarî bo rûn û aşkere bikin da ku em vî ketwarê pêkvejiyanê û xweşiyê û aramiyê û tenahiyê bigihînin we û siruştê ciwanê Kurdistanê. Ev e ji alekî ve. Ji alê dî ve Tiştekê gelekê giring e ev ro heta vê gavê wekî me gotî hikûmeta Herêma Kurdistanê di plana kiryarkirinê de ya cêbecêkirina plana heyî bes nebûye cêbecêkirin dê çawa em mifayî bînin ku ev e bo bo hikûmetê bi zevr dijbirî kertê taybet ji dahatê kertê geştyarî dîtina me weko em hizirê bo vê dikeyn vê di planeka hevpişk hebît navbera Wezareta Plandanana Herêma Kurdistanê hikûmeta Herêma Kurdistanê gel Wezareta Darayî digel Wezareta Şarewanî û Geştûguzar ku wezareteka cêbecêkar e, planekê bidanin, rêkeka rêkûpêk bidanin çewaniya zêdekirina vî dahatî û vegerandina vî dahatî bo gencîniyet hikûmetê da ku bête bikarînan bo xizmeta giştî ya hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ev e erkekê gelekê giring e ser milê hikûmeta me. Heta vê gavê ev plane bi vî rengê dîrasetkirî heta vê gavê nehatiye darêtin ku kar ser bête kirin. Bes bi dîtina me piştî ev konferansê nêvdewletî ev ê li Hevlêra paytext 19 û bîstî vê heyvê hatiye encamdan, ev e ew jî şiwa xala bûn. Zêdebarî wê çendê jî bo asankarîkê hemahengî digel Wezareta Navxwe bo asankarîkirin û înana geştiyara ji derve bo Herêma Kurdistanê da ku ev rêje jî berev zêdebûnê biçit. Gileyî tê kirin ku heta nûke yasayeka taybet bi bi bêjin warê geştûguzar li Herêma Kurdistanê nehatiye bêjin pesendkirin ji layê perlemanî ve. Ew yasaya henê yanî Wekû proje hatiye pêşkêşkirin bo perlemanî? Belê. Em çîn bêjîn ev e berî nêzîkî du sala ye. Ev yasaya bi şêweyeke rêkûpêk wekû Desteyê Giştî Geştûguzar ev yasaya berhev kirî ya çûye Wezareta Şarewanî Geştûguzar û ya çûye Serokatiya Encûmenî Wezîran. Belê hişta pesenda wê bo me neziviriye û em çaverêyî wê rîne û çendîn car em dakokiya wê rê jî wê çendê ya kirî ku ew yasa bê da em çên goreyî wê yasayê serederiyê digel kêmokasî û lengiya bikin û weke sen kin ew ê zêderoyiyê yan zêdegaviyê li ser li ser cihê geştyarî dikin li dîf yasayê serederî gel da bête kirin em çaverê ne em tê barê de ne li demekê nêzîk ev yasayê jî dête pesend Te behsê zêdegaviya kir û bi kurtî jî çimkî wextê me berev dimahîkê hat hindek beşdarbûyên me jî di bernameyê de bi rêya telefonê amaje kire wê dirkê ku Duristî jî em yê dibînin yanî zêdegaviyet hatî nekirin. Her kesekî bi xwe cihekî cihekê pawan kirî, serê çiyayekê pawan kirî, ber lêva şarayekê pawan kirî. Îtir cih nemaye xelkê qesd bike tê. Ew cihê tenê bi hewa ve girêdayî ne. Hîn dê çawa şên serederiyê digel kin, hîn dê careka dî wan ciha zivirîn neve bo ser bijîn bikene cihên geştyarî û ku bo xizmeta giştî yan ne. Kak Zekî, ew cihê me ve girêdayî me nehêlaye kes zêdegaviyê ser de biket. Ew ê ser navê Rêveberiya Giştî ya Geşt û Guzarê tomarkirî ne, nabît kes zêdegaviyê ser biket, di rêka yasayê de dê serderî gel hête kirin, pîç rengekî rêk bûnî ne. Babet vêrê çi ye? Babet vêrê eve ye, ew arêşa peyda bûy, teswiyekirina erda an tapokirina erda an diyarkirina her erdekî ser navê her kesekî ku bi şêweyekî fermî eve hatiye tomarkirin an ne. Ev heta nuha nebûye gelek ev tişte wextê bab û bapiyê de û Iraqa taze de hatiye pêkînan ev tişte wekû pêtivî nehatiye cêbecêkirin. Lewmanê ev ro her xelkekî xudanê her gundekî sinorê gundê xwe dê bît ev cihê yê min e û bo serederîkirinê digel de û ji standina wî ev e kareke pêtivî yasayeke û zehmeteke ye. Lewmanê ca bînin ev zêdegaviya bi şikiliyê têne kirin û em umêdîn ku tîmê teswiyekirinê bo hemî ciha derkevin û ev e jî bête yeklakirin ew milkê girêdayî bi xelkekî ve ew xelkê mafê wî ye bi xwe serederî gel biket ew ê yê bo hikûmetê bît yê wezareta darayî bît yê saziyeka diya hikûmetê bît ew layen serederiyê digel de biket û em mijîlî vê çendênê jî em pê barê dayîne ev e jî di demekê nêzîk de dê hête cêbecêkirin. Mamosta Ubeydullah Dawûd ji ber kêmiya wextî em spasiya te dikin ku tu li vê dergê amade bûyî û bi wê umêdê ku em Hindek rojê dî jî cenabê te li vê derkê mêvan bikin bo zêdetir axaftin li ser kertê geştyarî. Bînerên hêja û xweştevî bi mêvandariyê û rûnkirinên berêz Ubeydullah Dawûd Rêveberê Giştiyê Geştûguzar li Parêzgeha Dihukê em jî hatine dumahiya xeleka xwe ya ev rûke ji bernameyê vedeng her şad û kamiran bin. Ya ser parlemanê ku tiştekî bikin bi rastî jî Ya qota vî hatî neşid bixînî. Heft sal xizmeta hay paş kiriye. Bila pêşmerge ve serê 13 heyvana berokê şerî nebane. Elo, televîzyona Badînan sade, bernamê vedeng e.